Dîmenên karwanê herî nû yên erebên hawirde ne ku ji herêma Efrînê bar dikin. Çavkaniyeke berpirsyar ji Ofîsa Ragihandinê ya Rêveberiya Efrînê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku roja Yekşemê 21 ê Kanûna 2025 an 300 malbatên koçber ji Efrînê vegeriyane navçeyên xwe. Heman çavkaniyê ji Rûdawê re da zanîn ku 70% ji koçberên li Efrînê hatibûn niştecîkirin ji herêmê derketine û vegeriyane navçeyên xwe. Azad Osman endamê Encûmena Xwecehî ya Efrînê ji Rûdawê re axivî. Xelkî Nazîh li Efrînê vedigerin malê xwe. Piştî rejîm ket heta rojê hîro xelk vedigere malê xwe. Ew jî girêdayî bi zirûfê malê di wan li wir û girêdayî bi karî wan û girêdayî bi medresê û zirûfê wan li vir li Efrînê. Va dawiyê berê bi du rojan qafîla gelkî mezin vegerî ew jî çûyîn malê xwe. Niha li gundê di Efrînê gelek mal vala ne. Li bendê xelkî xwe xudanê xwe vegerin. Em hêvîn xelkî me û Efrînê jî vegerin malê xwe û gundê xwe ji nû de jiyan bikin. Li hember jî vegera koçberên Efrînê ji bo herêmê pir kêm bûye. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji çavkaniyên taybet bi dest xistine, nêzî 90,000 koçberên Efrînî li Şehbayê bûn. Nêzî 45 hezarî ji wan vegeriyane Efrînê. Nêzî 45 hezarî jî hîn li navçeyên rêveberiya xweser in. Nêzî 3000 malbat li Helebê mane û nêzî 20,000 koçber ji derveyî Sûriyê vegeriyane Efrînê. Mihemed Hesen ku koçberekî Efrînî ye, ji Rûdawê re got heta niha li Efrînê astengî li pêşiya vegerê hene. Û heta niha malên jî hene heya niha derneketine ne. Pir mal hene, pir heval min li vir hene heya niha çûn hewle kirin ji malên xwe vegerên venegerandin. Peranî pir dixwazin. Bo perê dixwazin jî hew aîle nikare bidê. Erê. Dibê jî em ê tehdîd dikin, em ê pencera derxin, em ê qopya bibin, em ê her tiştî bibin, ew jî dibên derxin. Yanî dibê perê wan dixwazin em ê vegerin, em ê pê kanibin pê tiştê xwe gî ecer bikin. Yanî malên xwe, qopyê dixwe, pencera dixwe. Em tu peran nadin we. Heşt sal hûn di malên me de ne. Roj hûn kê derkevin hûn pera ji me dixwazin hev tişta jî pir pir û pir şaş yanî. Û em van munezema jî dikin yanî van munezemên alîkariya wan dikin çi Kurdî bin çi munezemên navnetewî bin gerek alîkariya miletê me vedigerî jî bikin yanî. Min nebîst yanî ti munezema alîkariya miletê me kir ev jî cudahiyekê dixwe navberê koçberan yanî. Xala pêncem ji rêkeftina dihê Adarê tekeziyê li ser misogerkirina vegera hemû koçberên Sûriyê bo bajarok û gundê wan û misogerkirina parastina wan ji aliyê dewleta Sûriyê ve dike. Hisên Omer, Rûdaw.